رێڤەبەریە ئەمریکی سزایên سیزر ئەنگۆ قەیسەر لەسەر کۆمپانیا دێلتا ئا پەترۆلê سەپاند û rêliberdewamiya karê wê li Rojavayê Kurdistanê li gel Hesedê girt. Di gaveke nû de ku an wê zirarê bikîne Qesedê, Joe Biden serokê Amerîka biryar da lêborîna ku rêveberiya Donald Trump serokê Amerîka yê berê di salaborî de dabû kompanya Delta a Amerîkî a petrolê li Rojavayê Kurdistanê rawestîne û sezayên qeyser vê kompanyê jî li xwe bigire. Li gorî malpera Monitor ya girêdayê binûçeyên devera Rojhilatê Navîn, kompanya Delta Crescent Energy ku lêborîna hatibû dayîn ji bo wê di 3 Nîsana borî de bi dawî hatiye û hatiye agahdar-kirin ku bi tenê 30 roj dem pê re heye kar û çalakiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê ango Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dawî bîne. Herwiha kompanya Delta gelekî hewl dan da ku karibe karê xwe berdewam bike lê heta niha rêveberiya Amerîka ew yek erê nekiriye.